Di gel hatina cejna Kiristiyanan ku rojbûna Hezretê Mesîh e û hatina sersalanî Kiristiyanên deşta Mosilê bo yekem car dê rêwresmên ayînî yên girêdayî bi cejnê ve gêrin li kenîsên sotî û xirabkirî ku hinek cihan heta noke arm û alayên DAIŞ û nivêsîna Dewlel Îslamiye li ser dîwarên ewan kenîsan diyar in. Spas bo Xwedê em vegeriyan bo deverin xwe û Xwedê li wan xweş bît ew in eve bi serê dever û dêrin me kirin. Ev mala Xwedê ye, guneh e eve hatî kirin. Mizgeft û dêr hemî malin Xwedê ne. Merasîmên me dibin tevî ku dêr hilweşiya bin. Merasîmên me yên ayînî dimînin. Tevî wêraniyê nimêj û nerêtên din dimînin. Hawlatiyên qeza Hemdaniyê wesa bo Dengê Emerîka diyar dikin ku fere layenên şolejê xwe li kenîsên Mesîhiyan li deşta Mosilê bikene xudan. Ji ber ku heta noke zorbey kenîsên qeza Hemdaniyê ji kar keftîne û şînwarên wêrankirinê û sotinê pê ve diyar in. Tiştê yekê em daxwazê ji rêxistiyan dikîn dêrên me çêbikin. Ya duê cejn hat dêrên me hemû hatine şewitandin û em nivêja jî lê dikîn. Em daxwazê ji rêxistiyan dikîn alîkariya me bikin dêrên me di rewşekî zor xirab de ne. Li demekî ku berî hatina çekdarên daiş bo ser axa Iraqê, qeza Hemdaniyê ya navdar bû bi hebûna kenîsên kevnar ku temenê hinekan digehişte zêdetir ji 1000 salan û zêdebarî hebûna parçên şînwarî di nava ewan kenîsan de ku mêjoya wan vedigeriya pitirî 1500 salan. Belê niha bi tenê çar dîwarên sotî bi ewan kenîsan ve xuya dikin û Mesîhiyên Hemdaniyê roj din ku cejna xwe di nava ewan çar dîwaran de bigêrînin. Kawa Omer Dengê Emerîka. Qeza Hemdaniyê deşta Mosil.